Ev şahiya robotan e û her kes lê hatiye vexwendin. Di vê muzexana înteraktîv de li Moskow ya bi navê RoboStation pêvan dikarin hemû corê robotan bibînin û pêwendiyan bi wan re bikin yan jî bi wan re dîlan bikin. Robotên pêşesaziyê çêkirî hene, yên dinê jî weke lawira hene û weke mirovan jî hene ku dikarin helbestan bixwînin û zêdetir ji wan jî li wê de hene. Ev robot bi navê Tespian li Brîtanya çêbûye, navê wî wateya aktor dide. Ew dikare helbestan bixwîne û pêkenoka jî bêje û bi mêvana re biaxive û bersivê pirsên wan bide. Rêberê Mozexanê Ziya Biyefê dibêje ku ew weke mirovan e, ji tiştan hez dikin yan jî na. Di vî hewzê masiyan de robot hene, ew ji cam û plastîkê çêbûne ku av derbasî wan nabe û bi motorên biçûk kar dikin û xwe dilivînin. Dikarin rengê xwe jî biguherînin û çavên wan ji sensorên hûrik û hestiyar çêbûne da ku her tiştekî li dora xwe bibînin. Там можно вставить камеры, можно поставить любые сенсоры. Ji bo min em tenê dixwazin nîşanî mêvanên xwe bidin ku hewzên masiyan li ba me hene, lê bi rastî mebesta sereke ji kesên ku ev masiye çêkirîne ne ev tenê ye. Lê ew dixwazin ku bi rêka wan a alîkariya mirovan bikin ji bo lêkolînan li bin kûrahiya deryayê. Cure û bikaranîna van robotan cuda ne. Ji bo kêfê ta xebat û çêkirina tiştan jî hene. Lê pêwendî bi wan teva re dibe. Промышленные роботы выполняли самые простые функции. Em hewl didin ku robotên me yên çêkirî jî hin livînên sivik bikin, wekû dîlanê ya ku bi makîneka saetê ve girêdaye û bi motorên taybet kar dikin. Em her du aliyan nîşan didîn, berhem înanê û keyfxweşiyê. Rêvebirên vê pêşangehê dibêjin ku kesên di navbera 5 salî ta 105 salî armanca wan e di vê pêşangehê de, lê ta niha zêdetir bala zarokan dikişîne. RoboStation 40 robotên wê hene ji Brîtanya, Koriya Başûr, Çîn û Japonê ve. Di dema dawî de cihekî taybet li vê mozê vebûye bi navê Laboratora ji bo qebûlkirina paşerojê. Li vir berhemên hunerî di paşerojê de tên diyarkirin. Здесь настолько интересная Li vir hin tiştên pir balkêş hene, hezeke xurt tê de heye. Ez bêjim yek bi geşbînî ji vir derdikeve. Ez nikarim bêjim çima, tenê ew tişteke pir xweş e. Ev pêşangeh her roj ji demjimêr 11 sibê ta 8 êvarî vekirî dimîne.